Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş bê temaşevanên me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro me serdana gundê Sinceqa Se'dûn kiriye. Sinceqa Se'dûn jî girêdayî bajarê Amûdê. Niha em bi hev re derbas dibin nava gund, em bibînin çawa dayikê vî gundî jiyana xwe derbas dikin. Em hêvîdar in hûn demeke xweş bi me re derbas bikin, li gel me bin. Yadê merheba. Hela we sehla ser çava. Çawa yî tu baş î? Sax bi Rebî hûn çawan hûn baş in? Walla elhemdulillah tu baş bi? Em baş in hemd pê diqede. Li Xwedê bikim Rebî tim û tim baş bi. Înşallah. Navê te bi xêr Yadê? Ezîza. Ya ehla û sehlen Yadê Ezîza. Yadê tu ji berê dil vî gundî? Erê ez bû bû qij hatim gund. Ha tu berê li ku bû? Li Amûdê bû. Tu ji Amûdê hatî? Erê la li Amûdê mezin bûm. Li wê de çêbûm li wê mezin bûm. Ê Amûdê jî xweş bû. Erê û Erê wa. Yadê emrê te çi qeyse yî? Emrê min nêzîkî 80, 80 kêm di do. Emrê te çi qeyse bi wexta te hat vê? Wala nêzîkî bîsta bû. 20. Çend zarokê te hene? Zarokê min min 11 keçik anîn û min du lawik anîn. Du do jê mirin keçik. Man du lawik û neh keçik. Xwedê wa ji te re bihêle Rebî. Sax bi Emrê wa tev da dirêj. Elhamdulillah şükür. Îca wexta te hat gund Amûdê jî berê wek gunda bû bes ne wek nû karê. Na cem me xweş bû gelkî xweş bû. Xweş bû. Ha ha me kêmanî nedî ne wek gunda bû. Ez hat gund ez mam ecêb mayê. Ê te çilo îca te jiyana xwe li gund Ê hadê hew hew hat. Karê gunda, şixulê gunda. Yarî hinkî din mana an heba an heba ha min nedihemeland. Min hewa kiriba îca ne an hebû me hûre fedî dikir me got eyb e me got wilo kêmanî pir bû. Feqîrî bû, tiştek tune bû, min karê wilo nedîtibû. Hema ez ketim pirkê îca elhamdulillah me ji xwe re qedand. Erê erê. Te alî zilamê xwe kir we kar, şixul we. Me alî zilamê xwe kir. Zilamê min feqîr û delalî bû karek nekir. Cayî pê kar nedikir. Wa. Na wala hewl û radiket heya êvarî diçû ser mûsim û hew. Hew. Hew malê betal. Uca keçikê me mezin bû me hebkî. Uca min û keçikê xwe. Me qirşikê xelkê dan hevdu, me karê xelkê dikir û me pemboç çê dikir û me me paleyî dikir û me kar dikir ev. Erdê we hebû hûn ji xwe re we bexçe datanî? Erê me bexçe datanî û ji xeynî me ê xelkê jî dikir. Erê erê. Erê wala. Heywan jî te xwedî dikirin ya? Erê wala heywan jî me çê nîvê pir me me çêlek xwedî dikir. Çêlek? Hin kulek hindik bûn. Erê erê. Ne pir bûn. Kes tune û her ber wan. Erê erê. Erê wala. Îca we çilo karê çolê ka hinkî hebkî qala xwe bik. Bi çar keçik anîn dora lawikê min çêbû, dora lawik re jî car di du anîn ew jî herdukê mirin ew çûn mirin. Du di dûr de lawikek me anî piştî lawik pênc heb çêbûn û hew dayî qut bûn. Te zarokê xwe jî bi xwe re dibirin me wexta tu diçû çolê. Çixwe ez bi wan re çûm do keçikin do keçikin ez bi wan re çûm. Nekiribû min nikarîbû min nikarîbû min nezanîbû ez bi wan re çûm. Min digot zarokê xwe re herin bera kêmanê ne Erê. Zaroka îca kar dikirin tu jî bi wan re. Erê ez bi wan re çûm. Xwedê me qirşikê xelkê digirtin evê tedî piştî tedî eş du pembo jê dan hevdu me qirşik diman. Ê serotor lê diqelibî îca digot umal vera bên bi hevdu din dolin bi sed wereqî. Îca ez û keçikê xwe min çûn bi secû alî wan kim. Me dolimek du du sê me sê çar dolim rojê dan hevdu em fêde bû. Xwedê me çê dikir û em dihatin malê me zarokê xwe me bexçe digirtin li dera me li Girmeyê girt me Zeynar girt me li Tilxenziyê girt. Me zarokê xwe dibir bexçe. Hûn diçûn ya hûn li mal bûn ya hûn diçûn wê Em de ser diçûn me me mala xwe bar dikir û em diçûn ser bîre. Erê. Îcar wê dekê min got tenûr tune em tenûr çê dikir. Min tenûr çê dikirin carê du tenûr min çê dikirin yek dikir erdê yek dihişt min got belkî misilmanekî re lazim bibe. Erê. Ew ê jî me nê bidaya. Em diman heya me xelas dikir û em dihatin mal. Xwe qurşik ji xwe re jî didan hev wa tenûra te hebû? Erê bavo şeş heft tirêla me tanî. Tenûra me hebû. Ji bo tenûrê. Du tenûr min çê dikirin li vê de da tanî. Ê çima te di do çê dikirin? Ah çavên min bar nedibû ca kam çir tenûr çê dikirin me. Te çilo çê dikirin? Min ê herî baniya baniya qiyameta çavên min bar nedibû. Wilo ez jê têr nedibûm. Min ê baniya ca kebû. Heriya tenûra xweş e. Wilo zixor tê de bû. Îca min ê herî teşta xwe mezin daniya û dînê mobaniya vê xistaya û min ê heriya xwe tê xista teştê û min ê li hev xista a berra eseta li hev xista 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 dikir pelûl. Û hêdîka wilo dikir ew pelûlaya çû ser ser meş ser nayloneke tişkî. Û zixor û mixor di binî de dimana. Heya de me xelas dikir. Ya dibû kelpîç. Heya du roja sê roja zuha dibû îca min ê heriya xwe ji nivro mûyê xwe veçiriya û kaya xwe baniya min xil bikiraya û min ê xuya xwe çêkira û îca min ji nivro distira û min dikir tenûr. Du tenûr min çêdikir min yek dixist erdê kesî jî alî min nedikir. Te tenê ma çima keçika alî te nedikir? Welleh keçika ji revra çûn kar vala nedibû. Xwedê keçik dihatin ji çolê dihatin êvarê ava xwe didan ser serê xwe dişustin çekê xwe dişustin ê min dişustin karê xwe giş dikirin şîva xwe dixwarin hevîrê xwe dikirin hevîr ji min dikirin digotin min ser hevîr kirin jî. Ha karê xwe jî giş dikirin û sibê şifeqê radibûn diçûn. Kesî keçika keçikê me kirin. Me kar kir heta heya ev ne ev xaniyê me ê din ê wê de ê bavê xanîkê biçûk bû me do odo hêwanek çêkirin 7000 kelpîç me min û min û min û zilamê xwe me birî. Wa alî te dikir zilamê te. Erê erê alî me herî kelpîç dibirîn erê. Wê rahişta serê şirîtê av dikişand teneke bû. Ha berê bîr jî bi dewla bû. Erê wê bikişanda elber elber avê bû. Min digot êê. Min vala dikir 25 teneke 30 teneke. Ê xurt dûr bû yanî bîr kwîr bû. Kwîr bû erê kwîr bû va 17 18 mitro bû. Îca wê biçûya xelas kiraya min ê gota ê heya ava xwe me têr dikir. Û Ezîza digot wele kaya yê tune kaya yê kêm e. Ka me çiro û ka tune çiro bikin. Min wisa kir. Min raşta şalkê merkezê û zê biçe min digot ya nîro ya ez betilîm ya wilo min diçû hena firêza. Reşkira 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 ser sê çar. Pişê hûr sê çar şarik bi lêvanê me re ser heriya xwe. Heriya xwe temam dikir îca esir min ê re be bibiriyaya. Îca herî ji min tanî îca min ê parast dikir. Te ti ser qalib disekinî. Îca min ê çêkiraya. Keçika me jî zarok û hêvîn hev kir ne kar bû. Digot erê hem tenûr dadayî digot were ji min nanê min pê ve. Digot erê la erê erê. Ji ber qadim rabe me biçûya nanê xwe lê xista ez ê bihatama. Karê me bû. Û heywan çêlek. Çêlek me çû didot min got la îro tu tu bi keçikê bi zorê feqîrê nizanî bû jî hema didot axir. Cara didot cara min dot cara wê didot. Heta mezin bû îca wa didot. Erê bavo erê erê îca kar giş kar kes tê wan. Îca kar karê derve ê min bû ê hundir ê wan bû. Erê erê. Erê wele texsîr nedikirin mekîne didirûtin. Mekîne çilo elimîn te ew elimandin? Na wele çû emrê keçika me çû Amûdê dewre we vekir û xwe elimand. Erê. Erê wele. Ê baş we bi hev re wa zilamê te jî alî te dikir we bi hev re we mala xwe ava kir. Erê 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 îca me dikir ha me dikir me texsîr nedikir. Xwedê ser pişta xaniya digot ka kê ji me rast bike kê ji me re avrêjin bikin min digot ez. Tê hildikişiya ser xanî. Ya ser xanî me avrêjin dikir, min kelpîç lê dixist, min herê lê dixist, min adilan wila diket. Pûş, we pûş davêt ser? Me pûş hindikek davêt ser, me kelpîç dikir. Ha, we da ser pûş, we kelpîç da tanî. Me kelpîç da tanî, me herê dikir, hew me digot. Hew, dibû wek sebê. Dibû wek seba, çemend. Dilop nedikirin çile? Na la, dilopê çi, me xera kir ew xanî, me xanî. Ê wela yadê tu jê hatî, wa tu zaneyî, te xanî lê dikirin, te. Kê bîra gê kelpîça deynin ser pûş. Erê la, Xwedê zilamê min çû ser derasê, rabû me got la cê cê kaya me tune ye, xaniyê me yê kayê xera bû, îcar dîsa me hebû rehma Xwedê lê be. Rabû me û mala Cemal me got ka hûn dido em dido min ji xwe kelpîça bi nêvî bibirin. Û ava tune, ava niqila na mala avê werî. Îcar me ê reva bi çav me ê ji xwe re av ji nav mala baniya, me ê cebrek herî çêkira. Û me birî der der me kir herkê 800 kelpîç bi para me ket. 800. Û me anî rabû cî xayê kî lê kim got ez ê lê kim. Ew min xaniyê kayê lê kirim temam kir û min dan û cê qirî. Îcar bêndera min jî eyn dewsa vê vê xanî bû. Bêndera min. Bêndera pûş. Bêndera pûş. Me hûr kir sed şalika jê hat. Sed. Wek ana li bîran sed şalika jê hat min tenê kişandiye û min kirî vî xanî. Erê wala. We pûş bi çi dikişand malê wê çax? Piştiya, piştiya, piştî. Xeda me çar. Erebe tune bû ereba. Erebe hew erebe av heqû me nedikirt. Erê. Erê wala. Gişt ew keçikê xwe we dikişand. Erê wala la. Min ji wan piştî herkê de biçûk bûn, zarok bûn, herkê piştîk ji wan çê dikir û min ji xwe re jî du piştî lê dikirin, do lê dikirin, yek dihişt û yek danî. Lê êdî vedigeriya min jî. Heya taştiya me du piştî herkê danî. Me dor dihat taştiya. We dida hev û we tanî jî heta taştiya. Erê la, erê wala. Hûn sibehê zû radibûn. Xwedê ez çilînî bûm, keçika min çêbû, deh rojê qediya bû min çû pûş, ez çûm pûş. Wala. Ha bê çi me dikir me, bê çi, bê çi, bê çi me dikir. Tiştek nemayî we nekirî. Tiştek nemayî bi Xwedê dibû serê salê heva jinkan ji xeswa, xeswa. Bûka te. Nalê xeswa bi navê Sîhamê. Sîhamê. Di golê digot va bû serê salê digot me eloka bin firotinê. Elokê me her me elok xwedî dikir. Te elok jî xwedî dikirin. Uca menê cah cah sermax û cuftan û wextê serê salê dedî dedî dibe dibe qeşa. Serê tilîkê me lastîkê dihewil diqurifî diqur me diqurifî. Me sê elok dikir destê xwe û em diçûn heya Amedê peyatî. We wilo radiştê destê xwe de. Erê keçê erê law me diçûn em disekinîn hewil çûkê disekinîn çûka eloka. Disekinîn heya me difirotin em dihatin. Rokê me birin û nehatin firotin. Kesî bazar nekir. Îca hûn çilo vegeriyan? Em ê çilo vegerînin rabûn me got herin Qamişlê. Ji wir? Erê de bistek. Ê. Rabû basa cimiyê hebû wî çaxê. Amûdê. Em ketin basa cimiyê em zab nî wereqê û zab çûn. Em ketênê çûn me Qamişlê firot û me hatin. Ê baş wala hûn jî hatin. Em esir gihan me. Ê ma û heta wexta hûn çûn hîn sûka Qamişlê vekirî bû. Em çûn xelkê kiriyê wekî din beranî kirî. Erê erê. Erê wala. Ê de baş yadê saeta te xweş. Xwedê zarokê te ji te re bihêle. Xwedê ji te razî be. Xwedê Teala te neheyîrîne, te şefa bike ya Reb. Amîn. Înşallah bi izna Xwedê. Saet xweş. Merheba. Hele serçava. Çawa yî tu baş î? Sax im elhemdullah. Navê te bi xêr? Navê min Îlham Şemdîn. Îlham Şemdîn, ehla û sehlen Îlham. Tu wilo ketî nav bexçê xwe de. Tu dilê me dibijîn û cercîrê. Ana wextê cercîrê û bexdûnis û tivirayî. Hûn ji xwe re li hewşa xwe datîn ne? E. Hûn ev şînkaya payîzî hûn jê dibêjin. Wela em hemû tiştî datînin, cercîrê, bexdûnis, reşad, tivir, pîvazterk. Yanî em ji xwe ji malê dişinin. Ne? Xesam datînin. Wê havînî jî hûn datînin. Ê havînî jî cê me hebim datînin. Cê me tune bim danayîn. Erê. Wilo xweş e yek bê xwarina xwe deyn û wilo rasen rak û di ber re bixwe. Ana meselen tu tê malê tu ji dewamê bê tu mistecil i. Tu ji xwe re birincekê deyn ser ya belûîkê ya tu cî ji xwe re salatakê li ber çêk û tê rûnê. Ne? Ne bê her dikanê û ne tiştek. Wela saeta te xweş tu diri dewamê jî. Erê wela. Tu çi karî dikî? Xwedê ez li meclisê didawimînim. Meclisê çi komîteyê? Komîta jinê min. Oo serkeftin ji bo te komîta jinê. Ê tu çilo kar tu diri meclisê û tu karê malê dike. Zarokê te jî hene? Erê wela sê zarokê min hene. Xwedê waş te bihêle. Sax be. Bi Xwedê ewilî destpêka kar zehmetî pir min dikişand. La yanî zarokê min biçûçik bûn, lawikê min gelekî biçûçik bû nehmehî bû. Ez dihatim malê ez teebîm lawik biçûçik bû karê malê zilamê min nexweş bû. Yanî pir zehmetî dît. Bes elhemdullah yanî ma mirûrê zemen meh bi dû mehê di min xwe eqlim kir yanî min xwe eqliman ser cew. Yanî min ji xwe re wek nîzamê danî. Mesela ez dewamê diçûm karê xwe giş piştî dewamê min karê xwe giş dikir. Zarokê xwe bi rê dikirin mesela keçika min ji medresê dihat. Derz merzê hebana min çêdikir. Gelek caran mesela xwarinê xwe min êvarî ez çêdikim. Wek pel û mehşî bin meselen sabanix bi kelandin bi kutilk bi tiştê wilo ez êvarî çêdikim. Ez piştî ji dewamê dirim ez îcazê ji xwe re bikelînim ah wilo biqelînim. Erê erê zarokê te mana tu ana dirin medresê yanî tu diri dewamê ew jî dirin medresê. La keçika em sefê heştayê lawkê me siyah û lawkê min çûk di salî ye. Xwedê waş te bihêle. Sax be Xwedê ji te razî be. Îca tu ana ê biçûçik li ku dihêli wexta tu diri dewamê? Xwedê biçûçik li cem bavê xwe ye. Ê baş e. Erê wala. Saeta te xweş. Wilo wek karê te ê komîta jinê di nava gund de wilo hûn çi karî dikin? Xwedê kar destpêkê gelkî zehmet bû. Ekter şî çilo bû ser em komîta jinê bû meselen ev te dî dijin pir bûn. Em gelkî em diteebîn, em ser disekin yanî hinek jê gelek caran Xwedê cana jê feqîra bû mûsa rê bû wan bi me çû wan sekinan got te dî dijin çênab. Yanî pir zehmet bû. Ê ana hebkî baş bûyî. Sivik bûyî ana wek pirjinî nema heye. Na na nema yanî alemê ji pişkî ji xwe re fêm kirî belkî berê qasir meselen zarok 14 salî 15 salî didan yanî guneh bûn. Yanî derdketin me perwerde didan me me ji xelkê re digot me yanî Me digot vera mejiyê we vebe yanî ev zarokê qasir yanî bizewicin çi yanî wê çi tamê ji emrê xwe bikin. Yanî temenê wan gelkî biçûk in. Got tu zarok û tu her car zaroka xwedî bike. Yanî va mere tîni ser xwe yanî va ez emrên 26 sal bû ez zewicîm yanî zarokên çêbûn min pir zehmetî digirt. Îca va zaroka wilo didin. Îca wer van zaroka bid û zarok zarokê xwedî bike. Û zilam dikeve histê wê û belkî di nav mala xwe zûr Û ca çawa yek ana tu ji mala bavê xwe derket, mala bavê xwe di tu delalî yê, tu ser biskewît û şekira xwedî dibê. Êdî her malekê bi ku mujtemeyê wî wê malê û mala bavê te ne wek hev. Rast. Tu salkê heyatê dikeve ser wî cewî de. Û ca carna gelek caran meşakil çêdibin. Carna ca bi ku hinek tê dibê aîlak feqîr bike meşakilê wê bêtir çêdibin. Carna dibê sêrmê meşakila ji feqîrbûnê çêdibin. Yanî bera bera emrê bi 20 sal, 22 sal yanî keçik çiqa mezin bibe jêr baş. Ê ana nizam wilo çilo gund Ê ana piştî we ev perwerde we dan alemê wek destpêkê qanûnê jin bûn, ana qanûnê malbatê derketine yanî wek muhaderê giwedan, perwerdê giwedan di nava gel de yanî encam we jê girtî Na na me encam hemdile me me pir encam jê girtin. Çawa yanî alem wilo çilo wek henu berê mejiyê xelkê cemidî bû. Ana nê wilo mejiyê wan vebû yanî dibêjin erê wela rast yanî zarok meselen cahil in bera emrê xwe temenê xwe piçkî mezin bibin, bîra dinyayê bibin yanî rastbûnê û nerastbûnê ji hev derxin. Yanî baş bûyî ana ez bêm qey yanî zewac qasîrat nemayî. Xwedê belkî ji hezarî deh nemayî. Na na. Yanî berê pir hebû ha. Wek çilo bû dixwest alemê çilo digot keçik qumbela ne di malê de. Ji wan xelas bin. Mane ev qumbela tu ji malê xwe derxistî her têx mala hinka de. Yanî gelek meşakil ana çêdibin nexasim ana zeman gelkî xeyiriyê xera bûyê nexasim ev enternêtana. Ê muhaderê wilo jî di nava gel de Ana ana didin. Ana didin. Ana em û lejna jinê Kongra Star em ser ev vê jî didin. Îtîzaz elektronî. Ana me derdikevin ca medresa. Ana ji bo hemla tundiya ser jinê hûn karin vê muhaderê bidin û a tundiyê jî hûn bidin. Em berê jî didin yanî me hê carkê duam derdikevin ana me got ca me li medresa bidin ji bo ev yanî qîz û xortê di nav hevdû de hayê wan ji wan hebe meselen ser van telefona meselen tişt çênebin şaştî çênebin yanî ji bo wilo mejiyan vebe. Ê baş e, saeta te xweş. A te xweştir. Em serkeftinê ji bo karê te dixwazin. Karê te gelekî pîroz e. Serkeftin ji we re jî. Merheba. Ehlên. Çawa yî tu baş î? Baş im sax bî, Xwedê ji we razî be. Siheta te çilo yî? Sihet baş in, baş bin, em baş in. Walla elhemdulillah tu baş bî, xuya î tu baş tu li nav vê giyaya şîn rûniştî yî. Erê bi Xwedê. Nav vê xwezayê. Erê walla em vê xwezayê jî çend heywanê me hene em ji wan dişînin. Em hin sebra xwe jî pê tînin û hin em debara xwe jî pê dikin û em dijîn di malê de nin û em xweşik jiyana xwe berdewam dikin û yanî çi ji me bê ser piyê me em dikin. Hûn li vê de ev te ji heywanan danî bes heyî bexçeyê we jî we ji xwe re jî danî. Me ji bo malê jî xes in, pîvaz in, pelê silkan in. Ev jêr dibêjin e bexçeyê payîzî ev. E payîzî ne e. Ew jî çend dar me danîne ê rez in. Ev jî ev çend dar jî evana me danîne ji bo tozê ne ji bo hevdû bigirin toz dora me çênebe. Ev darê gi te danîn ji bo tozê baş e. E ê zêdefûnî ne û yanî heya ji me bê. Em jin em îrada xwe bi xwe dikin. Îrada me xurt e. Yanî em îrada xwe nabên ser hevalê zilam. Em îrada xwe bi xwe dikin wê bira jin. Hayê wê jê hebe sibê kêmaniyeke merov kêmaniyê xwe berbiçav bike û. Çareser bike û Keçika vî gundî tu ji berê de Ez keçika gund im û em hatin nav vî erdê xwe de me xanî xwe ava kiriye û em lê jiyan dikin. Erê erê. Heywana xwedî dike. Heywan mirîşk Hûn bexça wekî di ti karê di jî hûn nakin. Na wela em betal in. Em ti kar nakin. Di sala çûm kongra star karê kongra star ê jinê min dikir. Heya ana erê ez nav dewamê ne bes çi tê ser min dikim. Ê saeta te xweş. Civîn bin, meş bin, ji bo serokatiyê bin, merasîmê şehîda bin, yanî çi bi em texsîriyê nakin. Çi kar tê ser piyê te, te alîkar bû? Na alîkar im na. Ê saeta te xweş. Saeta xweştir. Wekî di hûn ji sibehê diradibin karê malê, zehmetî dikişînin di jiyana xwe de. Îmayî her zehmetî hebin wextê bike neke çiqandî mirovê jin ez azad bûm min karê xwe bi xwe dikim cana karê zilama jî heye îsanê mirov bike û ca birayê me henin zarokê birê me hen cana alîkariyê me re dikin û sibê min ram ser xwe min ji xew rabim. Em ê heywanê xwe berdin bîskiyan çêrînin. Em ê wan têxin hundir de. Em ê taştiya xwe çêkin û bixwin. Karê xwe yê malê bikin. Her nanê xwe ji firnê bînin û ca ti dareka firevîna xwe bikin. Ev karê me rojane yî. Yanî hema ro bi ro yî. Hema her sibê radibin karê tim e. Wekî di Tişkî di nake meselen ziyareta bi ra nabe bi ziyareta bi alîkariyê bi kongra star bî ma nû berê te kar kirî ekîd van te dikin êvarê jî tu bi war alîkar bi. Yanî ana çi ji min bixwazin ez bi qey hîn el dewama xwe me yanî ez ji kongra star hatime jî hîn karê min hema dibê wek berî nehesibe wek ez herim dewamê le bes heya ez qere çoldir. Yani dirin Dêrikê, dirin yani çûn hemle. Şerê ê ê Belavê. Par em çûn em pênc roja man. Wextê bavê teyar birîndar bû em pê re bûn. Yani Seda Tişrînê? Eh Seda Tişrînê eh. Çû ser Sedê? Eh eh em çûn. Ma sed seda me yî ma. Ez bê mala ez kar nakim û hevalê min dikin me re harin nakim. Ez yanî çi be ez bêm ez jî wekî a tevkar im. Saeta te xweş şoreş şoreş şoreşa jinê. Şoreşa jinê û îşala wê şoreşa me bi ser keve û em ê azad bikin û em ê têrî jiyan bikin heya roja tarî. Tewî dikar dike wek ana hemla tundiya ser jinê 25 ê mijdarê gerek ti alîkar bi buar. Xwedê em dikin çi be em dikin. Alîkarî îro em PYD'ê ne jî û em Kongra Star in jî û em Hêza Cewherî ne jî. Yanî çi kar tê ser min dikim. Ez ne bêkar im. Şerê gelê şoreşgerî. Şerê şerê şoreşgerî min nekiriye. Le bes. Ma ev giş ma. Erê yanî yanî ne yanî şerê ê şoreşgerî yanî ne wek mirov raneştî sîleh tenê hew. Le bes ga wextê mirov berê xwe da Sedat Şirînê edî qey mirov jî çepelê şer de bû. Ê me ne ew şerê gelê şoreşgerî bû. Top û teyare top û teyare ser serê me bû. Yanî ew alîkarî xweş bû. Me hinka digot ma ka tu çû çi ye hew. Yanî ez tişkî nekim ez ê hevalê xwe bavêjim. Na îro ro teyare hat li vî gundî xwe. Zane ez dost im ne dost im ez ê jî tu neherim. Saeta te xweş. Saeta xweştir sax. Em gelekî kêfxweş bûn. Erê gelek kêfxweş bûn. Serkeftin ji bo te û karê te. Em dixwazin tu tevlî kar bibi, tu kar bike heqa îmkaniyatê te hene û tu dikî. Tu li malê meselen zarokê te tune ne, hûn dikeçikin. Gerek hûn kar bikin yanî. Înşellah. Saet xweş. Sax. Destê te sax. Saxtir. Spasî ji we dixwazim. Ehlen û sehlen. Tim û tim serkeftina we be. Sax bi Rebî. Merheba. Ser çava ya ehlen û sehlen û ser çava hatinên û hûn sax bi Rebbî ser çava hatinên. Sax bi Rebbî. Navê te bi xêr? Bedîa Tirkî Zilfo. Bedîa Tirkî Zilfo. Bedîa tu keçika vî gundî tu ji berê dil gund î? Ez keçika vî gundî me. Ez vî gundî çêbûme û jiyan bûme heta vê wextê ez neçûme derekê. Tu neçûyî deverê? Na. Te çilo jiyana xwe heta ana li gund, kar, xebat. Dikarî wilo hebkî qala xwe bike. Ji berê heta ana te çi dikir, te çi nedikir? Me çi dikir? Te ana çi dikir, berê çawa bû? Kar û şixulê giwe dikir, zehmetî berê hebû wele ana? Hela ê berê qala xwe dikin gelkî zor û zehmetî dîtî û ê me û vir dê me jî hinkî me dî. Çawa me hinkî dî? Kuflet hebû, mêvan hebûn, munasebe pir hebûn. Em tim wilo meşgûl bûn. Çima em meşgûl bûn? Mala mezin bû, mêvan lê vedhewiya, munasebe bûn, pez hebû, bexçe hebû. Em dihatin me eşîfa xwe jî dikir û me pembê xwe jî diçinî û em vedigeriyan malê me ê xwe tenê dikir. Ê me tenê jî em wilo zehmetî digiya me te'de bû me kar dikir zehmet bû wey. Bi xwedî jiyana me be û bi xwezayê jî rê şînkayê jî gelekî gelkî Ez gelekî pê meşxûl bûm û kêfa min jêr dihat tim û tim. Gelekî tu bi xwezayê bi girêdayî. Gelekî gelekî. Wek heta niha ta ki eşêv tê derketim ke ew gemar e. Min ê rakira e gemar e wilo yê wilo yê. Yanî ji hundir jî wilo û ji derve jî wilo. Yanî te min digot bi Xwedê bi ra wilo yê, bê mere çilo yê, her tiştê mere bi hev girêdayî û ser paqijê bi, ser tedê yanî şînkayê bi, ser yanî çi bi. Bi Xwedê hema wilo dikir û ev bû û em mere diteevî bikin neke mere diteevî. Hundir bû, mal bû, e e. Hundir bû, mal bû, xwarin bû, mêvan bû, mere yanî pir diteevî. Ma. Karê çolê. Karê çolê jî wek mişter got, bexçe hebû em diçûn pê vê. Wek wî çaxî mere diçû pûj jî. Wilo me dida hev. Heywan hebûn we pûj dida hev. Heywan hebû me diçû me pûj dida hev. Li çolê kom dikirin di rase diçû ber hûr dikir. Hûr dikir û bi tirêla pala tanî malê û me jî dikir hundir de û ah ev bû. Pezê we gelek bû. Bi xwedê hema yanî li gor me bû, bîsiyek bû, hewlo bû. Ca min tê bîra min ca dewdikla dew ez zeytê naxwim rûnê erebî xweş e. Dewdikla çî dikir wilo xwe teeban dê dawî zarok marok wilo neman jî diçû ber pez dihat. Êca piştî ku çûn jî em her du keçik eman di malê de me jî wilo sebra me nayê wilo em tim meşxûlên sê çar heywana ji xwe re xwedî dikin ji bo te dî mas bike penêrek bi vir de bi wê de bi em ji xwe re xwedî dikin. Şînkayî jî xanî me yî nav gundî sebra min nedihat. Tim bi tijda tanî pel ba bexdûnis ba pîvaz ba cêrcêr ba. Dar di hewşê de bû, ez bende bûm, min çê dikir, min wilo dikir, va wilo bûyî ser dermas, yanî wilo min jê fêm jî dikir. Û cava ji par de em hatin vir xaniyê xwe nav erdê xwe jî wilo wek tişkî mere nikarî jî mere elimî. Ez vê dibêjim. Ê gelekî xweş wek bexçê mero li devê derî bê, mero xwarina xwe jê çêke. Ya mero xwarinkê çêke mero bê şînkaya xwe bibe deyne ber. E, ebaya çi ye? Wek ku mere elimî û sebra mere nayê û mere dixwaze tim mere wilo meşgûl bibe tişta vera mere wilo gelekî wilo tev hevdû bûye û aciz bûn çêbûye û şînkaya a paqijî paqij e. Wek dijderekê bîn tişku zane a ber karî zayê an za ber çî a ber a za ber çî madê mere narê êca kêfa me ji a î paqij Dinya mena xweş wexta mero li gunda be erdê mero hebe bexçê mero jê be mastê mero heywanê mero hebe mast şîr Gund wilo yî, jiyana gunda wilo yî, bê heywan nabe, bê şînkayî nabe. Ê wilo yî, wilo yî, ma jiyana gunda tira nebe, sibê me li keskê lora xwe nexim, Dê heywana xwe bernedê, dê şînkayek xwe da neyne û neçine û hazirgê jê re neke. Hema tê rabe, tê destê xwe bide ber wecihê xwe. Tevgî tu nikaribî jî sebra te nayê. Hîn hûn nanê tenûrê çê dikin? Na wele na na. Çi ecêb, ji xwe re tenûrkê çê dikin? Ê bi Xwedê nan ez bêm ê min hîn tiştê min berê jî ne min nan lê xistî û ne qetekê. Min ca xwe re hevîr dikir û tenûr da da ca min lê dixist. Ne. Min digot destê min şewtê germ newêrî bû. Erê erê. Nanê tenûrê xweş sibehê rabin nanê xwe tenûrê ji çêkin herin li gundan. Erê wele gelekî xweş û ya çi ba jî ji ewla xwe de biçûkaniya xwe de ji sebran bê teşqele nedihat. Min xwe Herekî bû. Min xwe li karê jina û zilama tevdî min xwe radikişand. Jêhatî Min seyek bikira, min çemento dahat, kevanî yanî çi ba çi ba. Berî çile we xaniyê xwe gişt diseyandin we herî çê dikir. Û yanî her tişt. Tiştê heta tenûr tune bû tenûr ez ne mezin bûm jî. Menê van tedî ê hevalê cam cam nizanîbû lê kira. Were emojnê xaltîkê wer hema tu got hû cîranek me hebû tê hevala cam bû. Ez dibêjim belkî çar pênc tenûr min çê jî kir. Ê baş. Min çê kir û ca me dikir erdê de devê deriyê xwe sinca kiş li ser bû. Mala me yê nav gund. Heta min wilo jî kir. Tem yanî em ne karên bû jî min dikir. Ê de baş. Saeta te xweş. Destê te sax be. Ay sax be ya ehle û sehlen. Em bûn mêvanê te hewşa te xweş. Ser çava hûn hatinê ya ehle û sehlen bi hatina we. Ev çi li pişt me te ji bo çi danî ji xwe? Bi Xwedê me jî me hinek berberok ma berberok me danîn ê çûçik hatinê. Çûçik hatinê e hatinê min got bi Xwedê wê bixwin. Min rabû hema min wilo min di text li hev xist û min çakêt lê kir û min serê wê jî hinek kîs mîs wilo min girover kir û ku me kir serê wê yanî min kir şibhetê insana ji bo çûk bên bitirsin bê va insaneke rûniştiyê birevin. Birevin. Ê min dî wilo jî çare nebû. Ê te çilo kir? Ê min çilo kir çêbû. Çêbûn? E çêbû. Hek bi bûkê bû hek bi îrada Xwedê bû elmuhim çêbû. Ê de baş e. Başiya xwe dibêje. Saeta xweştir. Belê temaşevanê me niha jî em giyan dawiya xeleka xwe em hêvîdar in we demeke xweş me re derbas kir niha jî bi xatirê we.